Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyaran pêşberî we ne, em li ku ne, em li gundê Kefîfê ê girêdayî navçeya Batmanê Hezoyê ne. Wek hûn dibînin gund li paş me ye lê hinek hevalê me li ber dewaran e, li ber pezan e. Em ê berê berê xwe bi wan din û dûr em ê ber gund herin. Belê wek me got em serî dinare gund, gund viyalî em ê xwe bera newalê din. Belê ka werin bidin pê me û em dest pê bikin. Keko merheba. Merheba serçavê min. Çawa yî tu baş î? Rehma Xwedê li bavê te sax bî. Em derbasî gund dibûn û hema ketina gund em li we rast hatin. Cihê we jî xweş e giş şênkayî ye. Wek zozana yî bi rastî jî. Hûn jî li vir dewar pez hûn diçêrînin. Erê em ji heywan xweyî dikin. Ê we çi ye? Pez e ya dewar? Ê welê min pez û dewar tev in. Ê vî kurapê min jî dewar in. Zav in. Ê te dewar in ya pez in? Ê min pez ê wî dewar in. Ê te pez in ha? Kavir in. Ê pez baş ya dewar baş? Ê bi Xwedê bi min vêga pez dewara çêtir e. Yanî gorî gorişa xwe. Çima? Yanî bi min daha ew kayî xweş e miamela wî. Ya fêda wê çawa ye? Yanî em bêjin dewar fêda wê baş e ji ber hûn qezenc dikin zêde jê ya pez? Ê bi Xwedê ku şivanê me rû heve dê pez feyda wî zaftir e. Şivanê te heye? Na wela şivanê min tune. Elbet. Şivanê te tî tî. Ez û zarokê xwe li ber in. Ê ne çêtir e? Ê wela bi min çêtir e. Merê himî dinê lê miqateyê himî dinê em bêjin çêtir merê wan diçêrîne û ser guyê xwe navêje. Diha ew ka merû xweş e, diha mamelî wî xweştir e. Çend pezê te çend in? Xwedê zaf e. Zaf e? Erê. Tu jî nizanî çend in? Erê Xwedê jî zaf çend e. Xwedê berketa xwe têxe îşa. Xwedê bide me temama bereketê. Îca mesela hûn li vir diçêrînin ana vir mêrga kê çi yê vir çi ya zozan ya kesî xwediyê wê heye? Ê bi xwedî tişkî bê xweyî tune milkê gund em tev ji xwe re nehew neke de îdare dikin. Ê gund e yanî ha? Ê gund e. Li vir tu zêvî mêvî nayê çandin? Na naçêrînin. Ji bo çêrê yanî? He ji bo çêrê her kes ji xwe re mere. Ê têra we gişa dike? Ê wala her kesî xwe di goşekê hev îdare dike gundî. Belê wa çend hebê dijî li wir nemîn herin ba wan jî. Em herin ema rasta rast. Erê rast e rast here. Em rast here. Me yo carna merheba ji were. Carna kamera me hebkî rol devê wê dixe sekina wê ji bo wî heye min got ez rast rast herim hevalê me xemirin. Xal ev çi ye ya? Ev yanê dasa ka pê dar kimar kaçê dike. Ha dahs ve ya. Ê dahsê ahorê mezin min digot qey ew heye veya. Evana daha xweş. Ha veya te ew dirî miriya tu dibirî. Dirî baxçe maxçe re diçinin. Baxçe we jî hene? Baxçe hene. Çi çi di baxçe de ne? Baxçe de hinek darkê bihîv mihîv hene tê de. Ava me tune ye, dark markê beşî ne av me ye. Ê bihîv çawa bû îsal baran hat? Îsal yek hebek neman. Ter sermayê lê xist kulîlkê wî tev weşand. Hîç nema. Yaw me kulîya wê me li bajêr bi çi bû yaw? Yanî hema nizam çi xwe bû. Çel bû, sî bû, çel bû nizam. Stenbolê behsa 40 milyonî dikin kîlo. Wisa dibêjin. Law min got ev behîfê me me nedixwar çawa kîloyê 30 milyon, çel milyon. Ê wele wisa in. Ji ber ku ber ku tune bû ne. Wisa serma zû kulîlk dan û serma hat. Yek heb nehiştiye. Baran jî nesekînî. Baran û serma, serma, sermayê kuşt baran jî serma. Ê mesela ew behîfê tu dibêjî. Hûn difiroşin jî xwe ya ji bo malê. Mala xwe îdare xwe wisa zarok marok dixwin ji xwe. Çend ne zaf in wisa çend dar hene. Bene. Wekî di baxçê we çi hene? Wekî di ola baxçe me jî xemê mêwik mêwik ve tiştim çiskî îdare malê. Îdare malê başka tiştek tune. Ji bo malê sa îhtîyaca malê. Bele. Ew hêla Batmanê li çend cihê ez bawer im ew çîlek mîlek çêdikin. Li ba we dest pê nekirî? Li ba me jî di sê mal e. Wisa ma di mal sê mal e. Hê baş demiş kirin hîna. Nû dest pê kirine? Nû dest pê kirin. Ê hûn jî nafikirin hûn bikin? Ê wela avê me tune. Avê me sixintî ye. Ma av av zêde jêr dixwaze ji wan re çîlek? Erê çawa her roj av din. Zav av zav av dixwazin. Av dixwaze, gubre dixwaze, îlaç dixwaze. Bir sürü mesrefa wî jî heye. Taba wê pir e ne were? Taba wê pir e yan ev re jî zaf lezzetlî dertên. Belê wir dibêjin divê pir xweş e. Zaf lezetî, zaf xweş e. Ji ber ku ne zêdeyî jî wa şixulê sê donima, pênc donima çêdikin. En fazla pênc donim çêdikin xelk. Ê tê tî ji ber dewar e, ber heywana pez mez e. Ê min zarok çûne mektebê îro ez jî hatim bişa heywana wisa me dinya jî xweş e. Na ez heywan tiyê nakim ez ez kêfa xwe nêrim. Wela li kêfa xwe nêrim. Zarok li ber in. Zarok li ber in. Ê bes ki zarok hebe ma bes in. Zarok elhamdulillah zaf in. Zarok zaf in. Çend in? Hey da 11 heve ne. Xalo jî nizanim Xwedê çend in. Ne 11 ne, 11 ne, 11 ne. Xwedê emrê dirêj, Xwedê emrê dirêj bide wan. Çawa nizanim ya? Na me hene kir ma tu zanim, ma tu jî nizanim kî zanim. Na no gedê me hene elhamdulillah. Îca ez bawer im ji ber ku tim û dayêm bi zaroktiya xwe jî tu li vî zozanî bû. Ez bêm zozan ji ber ku wek zozana ye. Wela ne ne şixulê çolê yî zozan e bira min bêjin. Di vir derbas bûyî ez bawer im bi sala te ber pezê xwe ber dawarê xwe jî gi tu betal bijî tu razî dehsa xwe û tu tê. Vanê qahwê loqontê digerim kêfa xwe nêrim ez mîna vanê nim. Ne wek wan. Na na na. Nerê rewa îro bismillah îro zatime. Ez îro hatime çolê. Min jî min got qey destê te ji vir nebûyî tu ji wir sirf li van dernayî. Îro îro zarok gede çûne mektebê. Ama wisa min got saet kerma da ji bo nik dirîk bên ji bo baxçe sênc mênce sirîna. Ya weke ez ji te bibêjim xal yanî vir ji qehwê ne xweştir rehme. Sed qat xweştir î sebra me nayê. Çima va va ava qehwe ava va civat geriya. Xwedê mîrî matbarê bûne te dî ehtiyacî ji her car ne û carna ji hema wisa em diçin û êle sina ji cem diçin û hey. Yanî çend heb kevira mere dînî ser ew dû û merê agirê xwe ne na Merê agirê xwe dad û çaya xwe dînî ser. Ne eş xweş e. Wextê derê qehwê. Em hero hero çê nav ha. Ku mere bi heftiyê rojek were, deh ro 20 ro rojek were zaf xweş e. Ama hero hero na. Ka xelekî min jî dî jî li vir heye. Merheba ji te jî. Merheba ser çavê min. Rewşa we çawa ye? Baş înşallah. Baş in, canê te sax be. Ê we jî pez mezê we heye. Welay me pez tin dewar in. Dewar in. Belê. Em ji keko sewal kir ku pez çêtir e, tu dibêjî çê? Ê wala ê wî pezê ê me dewar pa her kes çêtirê çêtinî ê me peztinî dewar dî me. Ê dewar ji bo firotinê firotinê ye em vêjin ji bo em vêjin cij. Bo îdara malê û bo firotinê ye û êm jî giran bûye û ka giran bûye û heywan jî pere nake û. Dewar jî pir êm dixwin hore. Erê wala dixwin. Dixwe dixwe têr naxwin xwedê. Wala dixwin wala zaf der e. Ê pir in ew ka we dewarê we. Erê wala baş. Xalo divê kapek pir e. Ê ma tenê kapek divê. Kapek zaf baş. Heywan pê çê dibe. Heywan çê dibe. Aw heywan şîşman dibe. Çawa îlacê wî hene û kapeka wî be ji dil yanê mijûl bin. Û Cehê û cehê wî serê mesrefa wî zaf e bi cidî yanê. Ji te bav û kalê me xweyî kin em jê me xweyî kin. Ax karê me ji wisa. Kar ve zirar be. Xisar bijî hûn ê. Xisar bi cemê xweyî kin û kar bi cemê xweyî kin. Erê em dev ji meslekê bav û kalê xwe bernadin. Ê baş e gotinek wey dawî hebe em wê jî bigirin xal û em ê hêdê hêdî ber gund herin yo. Ser çav û ser sera ratine û Xwedê Teala tevî îşê we be, îşê we rast bêne, îşê me û misilmana temam. Mekişim. Bele. Em derbas dibûn, em diçûn gund. Ê wa divê na. Hala em wî qane bikin. Em wî qane bikin dûr e. Wa şerm dike. Bê dilî wî. Em wî qane bikin em ê pêr baxivin. Berê wek me got ketina gundê em li xala rast hatin. Me got ber wan diherin me civat jî geran. Ka îja me hêdê hêdê ber di gund diherin. Hela min binerin dîsê jî em tişkî rast bên em ê bisekinin û dibe ku bernama xwe berî gem bigê gund jî em biqedînin jî. Wala ji ber ku her kes li çolê ye, her kes dozana ye. Heger vî hawî em biqedînin em ê biqedînin. Ku me neqedan em ê herin gund. Belê wek me got em ê hêdê hêdî jî ana xwe bera aliyê gund din. Heciyê merheba ji te. Merheba ser çava. Çawa yî tu baş î? Wala baş im Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te zarokê bihêle. Li gund çi heye çi tune ye? Saxiya canê we tişkî tune em tûtka xwe dikin, şamiya xwe dikin, dewara xwe dikin, tiştê wisa ye. Dewar hene he? Erê wala dewar jî hene. Çend in hecî? Wala ne dey heb heye. Ne dey heb heye. Tu ber digêjî? Erê. Yani Ez tenê nînim bûk jî heye. He bûk jî heye. He bûk jî heye. Ê pirayî kar tu dikî ya bûk dike? Wala pir bûk dike. Nikarim erê. Ez weka wê nikarim bikim. Ji ber ku ciwanên ha hebkî te dît wa qels in wa xwe re navînin. Erê. Erê wala wisa ye. Nikarim çi. Îca tûtikê te çend heb in di vê tûtê? Wala tûtikê me 40 hebe ye. 40 hebe ye. Ee min kiriye wan. Û hêk ji malê yî ne were ê malê. Wala ê malê hêk ji malê ne erê xeber e. Mal ji malê penêr ji malê. Erê erê wala mal. Bexçe mexçe? Wala baxçe jî em ê datînin çawa? Çi heye hecî bexçê te? Ê baxçe me xiyar in, firingî ne, bîber in. Balîcanê reş ew ê. Ew çîlek li hêla Batman tune çi? Na em çîleka nakin. Na li vir heye em nakin. Zarok çend in hecî? 5 hebe. Xwedê bihêle giş cem te ne ya na? Na wala sebiyê qîzîn jî 5 e ew jî 5 e me sebiyê qîzîn daye kurê jî me sê heb zewcandiye. Yanî li gund in? E li yek li Batmanê yê din li gund. Ê din li gund in. Erê. Baş e wa li vir in neçûn li bajarê wekî din. Na wala neçûne. Ew li çi karî dikin li vir za? Ya wala ew jî asman tawaniye çiye çê dikin. Erê. Li Batmanê. E li Batmanê dişixulin. Erd mer tune? Wala erdê me normal e hinkî heye. Lê tera zarokan nakin mecbûr karekî dî jî bikin. Erê wala mecbûr e. Mecbûr e bikin. Heciyê navê te bi xêr? Zeynep. Tamam xaltiya Zeynep. Em zêde te aciz nakin gotinek te dawî hebe em waya jî bigirin. Em te qelibîn me got em çend gotine bikin. Gotina te dawî jî hebe em waya bigirin em her. Baş. Li xelqê dûr teva silav dikim û xedî. Baş e, baş. Xewat bi ji te re. Hadi xatirê te. Belê temaşevanê me hêja em li gund digeriyan. Ez çi vêjim me nizanim yanî mekîna key ama dikan kirî dikan ji dendika bigire wek ku divînin ji dendika bigire va pitateyê hinin divên karton Û heta goşt heye. Wala. Kala bêje tu goşt dixi ku keko. Dolaba te jî heye. Babo dolaba wî jî heye. Goştê te yê çi? Ê pez ya mirîşk e? Goştê çi te go? Ê mirîşka ye. Ê mirîşka ye. Kiliya goştê mirîşka bûyî çi ya? Kiliya goştê mirîşka bûye 12 milyon. Tûtkê tim ê ê tûtkê tûtik perçe jî kêmtir e. Bi şeşa hefta bû ne werê? Erê. Der rabûyî 12. Bû 12. Ber rojê daha zêde jî dibe. Hek ber dendik biçine. Dendik daha ye kîloyê. Kîloyê dendik. Ya mere nema kar kîlok dendik bixwe ya. Kîloya dendika bûyî 10 milyon. Belê awa dendik jî hat. Belê. Wa wê çû heciyê kerî bû şerm dike ji ber vîya wî rayî torbê xwe çû me wêne dî me got belkî em çend gotina bikin. Ê keko karê te çawa yî? Karê min normal e wala îdare hema îdare dibe mazot giran e û mesref giran e. Bi hewqa eşya û hewqa pere em dixinê jî yanî serê mehê ku tiştek ji me re bîne mala Xwedê ava. Yanî tu naxesirî ne werê? Wala xesir ez bêjim xesir çimkî vir çêdibe yanî va heşt sal deh sal e vî îşê dikim ku xesirandin bûna vêga cîkî de qetiya bû. Ne ji ber ew ke mesela alav çi team hebe buha bûne û ser jî mazot jî buha bûye. Yanî tu ev vêjim ne peya ye tu erebê derikiş mazot ji ber vî ew dibêjim. Ji ber ku buha bûye jî dibe ku milet mesela êdî Wek berê hew bikere. Berê miletê torbe kartol dikirî, eştera bên 5 kîlya balîcan dikirî. Vêga tê kîlokî kartol dikire, yek balîcan dikire, yek xiyar dikire. Milet dadgera malê yanî destê vala. Erê. Ê baş keko mesela kes tu gunda digere hêka didi te Em bivêjin xiyara ya jî em bivên firingî dustîne. Bi vî awî jî yanî tu ew dike. Hêk dide me genim genim dide me wayê qemera dide serê. Genim jî distîne. Genim jî distînim, ced distînim, panîr heve distînim û ez ji te re bêm. Deyiş doquş yanî bi hev degişt kirin. Pev diguherin he. Xwedê ev baş e ha belê. Belê derdora me karim bêjin pir qelebalix bûyî lê em miqrefonê dirêj kê dikin direvin. Ez û vî hevalî me. Wele wele keko merheba ji te re. Ew xortana şerm dikirin ya. Xortê wana wê bên çi ka? Tişkî ku em bêjin. Belê tu çawa yî tu baş î? Wela ma saxiya we Xwedê ji we razî. Nav xêr keko? Navê me Enwer. Keke Enwer ev tişta me dît bi rastî jî îdî hew nemayî were genim didi yek didi. Eynî wisa ye. Li gund dikan tune ne? Na dikan tune. Yanî ev baş milet xwe li xwe li hêviya wî dê li hefteyê carek rokê bi derengî jî dikeve divê çima tu natin yanî zaf baş e. Eh wela ji milet re baş e. Heftê carekê tê ev hevala? Wela cara zûtir jî tê û cara wisa ye hefteyê carekê tê. Carna mesela tişt li mere kêm dibe û ew jî nayê çav li rêyê ne? Eynî wisa ye belê wela wisa ye. Ê baş keko em dirin mala te va. Gotinek te yê dawî hebe? Bira hûn sax bin Xwedê ji we razî be. Kar rûnên firavînek me bixwin hê herin. Sax bi Xwedê em ê li gund bigerin hela bê gund gund çi heye çi tune bi sax bi mala te va. Xatirê te. We çayek xwarî li cîkî? E bi Xwedê em hatin bi Xwedê ka hela em bigerin. Ê baş e ka hela em ê binerin. Em ê ka binerin. Em war. Ê ta em ê war. Belê temaşevanê me hêja em li xortê gund jî qelibîn. Me got em çend gotina bi hev dûr bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çavan, xêr hatin. Nav xêrê de be ji te jî merheba. Merheba ser çavan. Navê te xêr? Umîd. Umîd. Ê te keko? Osman. Osman. Osman û Umîd hûn ji ku tên? Em vêge ji oqilê hatin. He, hûn ji dibistanê hatin. Te re çend a? Ez heft. Heft? Te? Ez ji heşta. Heşta. Yaw tu jê ne mestir e ew der heşta? Ew salekê ji min mestir e. Ha. Tu jê mestir e? Ev ti kin e ya ew dirêj e? Ez dirêj û wê mestir. Hûn çi kê ew du tên? Hûn çi ew dun? Jinapa min im. Cihê jinapa min e. He hûn pismamê ew du ne? Ha pir baş xwe wela binerim. Wela hûn dişibin ew du. Erê. Ê kî ji we dirêjî tu werê dirêj? Kî ji wan dirêj e? Diya te, bavê te dirêj e? Lê min sadece avekî me yî dirêj e. Ew dirêj e. Ha. Ji ber ku tu ji wî dirêjtir e ha. Belê. Erê. Carê dersê we çawa ne? Wala baş in saxê ya. Dersa te baş e? Kîja dersa te baş e? Tematîk, otomatîk em dibêjin. Weya baş e ya na? Aya baş e? Ne. Ne baş e? Baş. Aa divê nav Xwedê. A te çawa ye? Tematîk a. Türkçe baş e. Sadece matematika min ne baş e. Wele. Çima ne baş e ya? Nikam xwe bidîm wê. He? Min got nikam wê bikim. Wa. Zehmet e? Wele zaf zor e. Zaf zor e? Erê. Serê te diêşe? Erê min got destê dînemê jî dike serê me û diêşe. Tu divê hema ev ders biqediya em jê xelas bana ne werê. Erê. Tu dibêjî qe Osman bû? Osman tu dibêjî qe ev ders tune baya yaw. He? Erê wala. Ji ber ku ez xwe zanim min jî wer digot zanî. Umîd? A te çawa yî baş î ya na? Baş î dare. Matematîk ha? Matematîk wala zor e. Zor e? Ê te got baş e? Zor e. Çend e a te matematîka te? Yek dudî. 40 yalî. 40 alî. Hûn tê dimînin? He? Hûn tê dimînin? Di wê dersê dimînin? Erê wala. Ha, îja hûn çawa dikin? Hela bi seka tişkî ji we re vêjim. Tê me berê digot bi dizî me li hevalê xwe dinerî jê divên kopye mopye. Hûn di matematikê tematikê hûn tişkî wiha dikin kopye mopye heye? Em erê wala zindekî dikim em zêde nakin. Wala. Biz. Dikin. Wa mamosteyê we divînin? He erê lê. Hûn li ku dinivîsin ew kopyana? Em ji hevalê xwe distînin. Hevalê xwe didin we hevalê we? Erê çima? Baş bira bidin we. Anlat didin. Tu çi dikî Umîd? Wala em ji kopya dikişînin. Tu ji kopya dikişînî. Wala bi kopya kopya heya ku law. Ê baş Osman. Xwe miqate be, hadi xatê te, serkeftin ji we re û matematîkê xwe miqate bin ha. Kopya nekişînin. Hûn jî nebin wek min. Belê me got xortê gund jî em bibînin çend gotina me dûr bikin. Em ê dîsê xwe bira nav. Belê dîsên ber dikanê dihatin ji ber ku xwek me li virayê. Xwekê merheba. Merheba ser çavan. Çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu hatî çi bikerê? Wela em eşya dikirin eşya pir zêde ye û. Yanî tu kîja tê çi bikerin niha? Mesela em kartola dikirin kîlayî 4.5 e. Dê çim dikirin bihayê û ê me tişkî tê nade. Tu çi didî? Em jî penêr didin pen. Penêrê te bi çi disîne? Penêrê min bi 70 disîne. Ê baş e ya na? E wela bila nîşanê te de. Na na yanî perê wê baş e 7 milyon? Na wela ne baş e. Na wela ne baş e. Tu vê vera bi çi bê? Ê wela ez divêm ez kêmî 12 11 daha nadim ama erzan distîne. Keko wa divê erzan distînî Xwedê. Çakim. Ez jî divêm bira ji xwe bibe kîjanî. Kî bibi ku? Bira bi 15 firoşe. Ha 15 firoşe. Ez jî divêm Batmanê dime. De 12. Ka te got çi jî? Hê wela ka ez divêm çi? Ê me jî tu çara me ew e ew têvrê. Belê. Yanî bê çi ew e ne were? He bê çi weka ew ye. Bê duda jî tu nikar tişkî. Wela cîkî ku em pê de herin tune ye ew e. A tarokê me ew e. Yanî deh baye jî baş bû. E wela deh biye baş bû. Hevkî zorê bidênê. Ê wela em zorê dinê jî weka xwe dike. Û nikarin pê. Na. Na wela em nikarin pê. Ê tê anha karton bikere wekî tu çi bikere? Kartola dikirin salatalık wan ew ka distînin. Xwekê tu hûn wer sif li benda wî ne were dikana êg alav hûn jê distînin ew ne were. E carkî ku herin Batmanê ne tê de wekî de em ji wî distînin. E. Tiştê me bihîst ku heftê carkê tê. E. Ji dervî xênî penêr. Hûn tişkî dî ji din genim ya hêk ya. Êkî genim heve genim dide êkî hêk heve hêka didênê ewsa ye. Ê te tu penêr didê. E ka çav kim. Ê baş e Xwedê berketa xwe têxe penêr û îşela hûn li hevdu bikin hema bibi deh jî baş e. Erê. Hevkî zorê bidêne hevkî zorê bidêne ez alî te me ha. Pê nikarin. Na. Wela em pê nikarin. Ez alî te me. Xwedê ji te razî be. Çiqa ku giran ve ez jî dikarim bifiroşim hewqa zêde pere bike ew ê jî eşya zêde ve ez daha kar kim ez ê. Erê. İnşallah hema bi dilê we her diya jî be yanî belê. Ê baş e qewet bi ji wer ser xêrê be. Eko merhaba. Merhaba, se çawa be, xêr hatine. Nav xêrê de bim, çawa in baş in? Ya te, ji te razî be. Karê we çawa ye baş e, em li çileka digeriyan va me dî. Tu jî di nav bexçê wê de bû. Nav de bûm, şiyê xwe dike. Wala karê me yanî oraşmalî ye hinek çîlek tê de û. Tehma wê pir e te dibî? Tehma wê pir e yanî va di meh mesela îsal zêde baran hebû ji ber baranê zêde giya tê de hêşîn dibû. Yanî va nêzikê di meha em di nav de ne. Hê derneketî û îsal dereng jî derketine. Ji ber baranê? Baranê ji ber baranê û ku baran hebû par deh di bîstê mehê de par me pêrar me diçinît yanî îsal va hê çênebûne. Yanî dîsa înşallah ku axsîliq çênebe ji wir heftîkê de wê yanî derkevin. Yanî nebû qismet ku em mana çê biba me nê bixwara yani were? Keşke yanî ku derketibe em hatibin em Em ê qismet. Ketibere wala nisîb yanî ew ji dê me ne. Çawa ye ke ku vî kara tu jê razî ye? Karê wî ku vêga yanî ku hişk nebûya li mesela ber çend sal berê ba min germ zêde bû yanî 4-5 derece germa vir zêde bûye. Çimkî ji vî em jê ne memnûn in. Vê ku biv havîn bi ser diwere nîvê fîdanê hişk dibin. Em mecbûr in wan fîdana sipariş dikin dîsa tînin. Kar û zirara me dûr de hinkî ew ne. Ku hişk nebûya yanî baş bû ema çi hebû em betal bûn perê wî pêşin û me difirot çi dihebû dan me yanî baş bû me îdara îdare dibû yanî. Ê mesela ana va we ev we çandiye. Hûn nikarin ji xwe re jê şitla jî bigirin? Wala şitil jê tê girtîne hema wek wek şitilê ku merû sipaş dike wisa randûman nade. Ew şitil ew kok halî tê hazir ew yanî heman gava dikî vêrimê dime hedisê mehelê keve vêrim dide yanî. Hema ev yanî. Kulîk lê dikeve û dibi çile. Hema yanî ji xwe kulîke di hazir ew yanî. Lê viyanê ku tu vê ger lêxî dênî şitil jê bigirî ena salekê tu lê beklemîş dikî. Tu vê dêxî tê heta salek dihê jê bixwî. Ama kok daha qalîtelî qoka sipariş bibe. Mesela va te çand şitil? Û heta giha ku tu biçînî û tu yê di merê bixwe. Çi qas wext jê re lazim e? Wala Mesela te şitil danî, tu kengî datînî, tu kengî radikê? Vêga ez vêgê jî dênim hetanî salek di vî çaxî ancax tê xwarinê, payîzê jî dênim dîsa salek di vî çaxî ji danîn re ena avantaja me zaf payîzê yanî hat payîzê dênî daha çêtir e. Çimkî hişka rîsqa wî jî tune yanî tu vêgê dênî îhtimala ku di havînê de hişk bibe heye ew perê te jî boşê diçe. Gerek tu payîzê de biçînî ha. Payîzê daha çê payîzê de tu dênî ciyê ku hişk bûbe Tê biharê vî çaxî tê jê vêrin bistîn yanî tê bûye way. Yanî merê karibe çar pênc meh wan. Pênc meha de tê bixwî. Yanî ji xwe ew şitlê ku tê heman gava xwe girt kulîk dide yanî hazir ew yanî. Payîzê jî dide? Payîzê jî yanî ku mehekê dinya xweş ve mehekê di meha diyarî wê gavê jî yek hevna jê dixwî ya firotanê rtinin tabî. Ji bo mesela yek hevna. Yek hevna dikarî bixwî bûçî çîle bikî rîçal hevna wisa yanî tişkî xweş e. Tu çend sal vî karê dikî keko? Wala ev sala sisiya em tê dikin lê me ti pereyê jê nedîtire. Na Xwedê perekî wisa zêde tune ye. Ji tiştê ku yanî tenê hişk dibe ku ne ji hişkbûnê û baş û. Yanî îsal jî mesele bi heft milyar e fîdan me kirî. Xwe buha ye he? Wala bûyî serê şaxikê bûyî 500 5000. Çend şaxik were te sê donim bûne were vê te got. Sê dolim e yanî en az 15 18 nava 15 18 de lê dixi yanî a. Ku tu lêxi 18 kesin dixwe yanî normal de 15 em lê dixine her dolimekê 5000 fîdan em dêneyê. Îca êk dikerin tên cem me bi erebê xwe ya win divin û çi şeklî difiroşin? Wala alicî zehf in yanî em nakirin Ewana ew ê ku tên mesle vêk em didin komîsyonciya komîsyonciya Batmanê. Yanî çewrê jî derdixin ser rê tên kirin. Yani dîsa Kîlayê bi çi didê? Kîla wê me par sisiya da sê û nîva da wisa wî destê me çûyî en zehf. Îsal? Îsal hêv tiştek belî tune fiyetê belî belî nebûyê. Hanî vê gel piyasê dorê 50 xuyanî dike ku ji destê me 50 re baş e. Ji xwe her tişt buha bûyî wa çîlek jî buha bûyî. Yanî dîsa kara wî ê ku mese Tê ji me dikire û ji me pirtir kar dike. Ew ya. Êg xwediyê xwedî êg teab û seebê divînî jêr tişt neyî. Ji xwe giş bi mesrefê de. Ekîcî surekli yanî zirar dike bence. Ê navberê êg ji we distînî û difiroş me gel. Ew belkî çend quruş pere qezenc dike. Em rojekê mesele nedeyî heftê de dişixulin. Em didin hev bi milyarekê ew wê gavê tê dive nava saetekê de ji xwe milyareka xwe kar dike. Ê baş keko wela me dît me mereq dikir xwişka heba me bixware ji hela bê ka tema wê çawa bû me tam bikire erê ez zêde karê te heye em te aciz nakin em dên qewet bê û Xwedê berketa xwe têxe înşela bi xatirê te. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Kifîfê bûn. Li nêzî gund ji me re gotin ziyaretek heye. Me jî berê xwe da wek hûn dibînin li paş me ana çûna gelêk miletê ku hatine ser ziyaretê. Gişt li vir kom bûne. Ketina wê yî deriyê em nuh dikevin hêla ziyaretê. Divê goristanê jî vira. Ka çi dikin çi nakin em nizanin. Em ê berê xwe bidin wan. Di nav de herin hela binerin bê ka çi heye çi tune. De ka werin bidin pê me lê zarok bihêlin. Her kes û demançak di ber wan de yê çawa ya me merê ziyaretê merê demança tê texîne. Lê. Çawa lê? Bê demança nabikî. Bê demança ka çi xweşa ye. Na na demança ne tişkî dinê bikin ma bine. Texînin. Ne texînin. Wala ki ziyaretê me ji werê bi demança bû bi çeka bi nebû. Belê wek me got temam bes e ne dawet helo em belê ka wedim pê me û em dest pê bikin. Xal merheba. Merhaba ser çavê min ratin û ser çava ratin. Çav neşe em li gundkî din bûn lê me bîst ku vir ziyaret heye her kes xwedayî ser hevdû û hatine vira. Ti karî ji me re vir qala vir bike vir girêdayî ku yî û hûn vir çi dikin? Û ev ziyaret ziyareta çi ye? Û xeta gundê vir hûn çi dikin? Em yanî ev gundê hanê navê vê gundî Baqîne ye. Ev ya ziyareta hanê ziyareta wî ziyareta navê ziyareta wî Şêx Emer e. Ji salê carekê miriyê xwe tev tênin vê derê defin dikin. Salê carekê di vî salê di zemanê mehê de heywana şer jê dikin tên ser vê ziyaretê xêra miriyê xwe li vê derê didin. Miletê çewrê jî tên ser vî mezelî û xwarina wan ji bo xêra wan miriya tê sen ziyaretê gelenek û goreneka me Kurda ye. Te got li vir mesela ew jî goristan jî heye way? Belê goristan heye mezel e mezel xebe goristanê vî gundî ye li vê çewrê tên wê. Îca mesela ê tên vir gundê derdorê tên ya mesela ji cihê dûr jî tên vir? Ev gundê hanê heywana şer jê dikin. Heywana şer jê dikin tên ser vê derê. Gazî miletê çewra xwe jî çewre jî em tên serê xwarinê zexîra wan a. Em vê xwarina hanê dixwin dibin Xwedê xêra miriyê weke û disa em lê dixin her kes daxilmîş dibin diçin mala xwe. Yanî hûn ê xwediyê em vêjin vî gundî ew nan çê dikin. Belê. Û ê wekî dinê tên wek wek me mêvan. Wek misafir olarak em jî tên ser zexîra wan xwarina wan dixwin xêra miriyê wan e. Belê wisa ye. Yanî xwe tam hatin derî jî pir qelebalix bû. Belê wisa ye. Her gav ji were qelebalix e ne were kêm bûyî ya na? Walla hîn salê carekê heman heman eşayê yuxarî wa ye yanî. Belê. Hûn divên ji niha pê jî were berdewam bike ev çanda we. Înşallah wê dewam bike ev çanda ev kultura me kurda ye yanî kultura me kurda ye ji berê de. Ziyaret ewil zaf bûn vêga parîkê kêm sa hê jî elhemdulillah li hinkî memleketê me de dewam dike tiştê hanê. Ka îja me niha hêdê dî jî Şûna gel hatiyê ka bê çer dikin çilo dikin em wê jî bidin nasîn. Vê gavê em ê bigerin xal em ê xatir ji we bixwazin. Ser çavê me ratin ji wir Xêra xêr Xwedê xêra we qebûl bike. Ziyaretê hûn karin qal bikin ev ziyarete kê ye çawa çê dibe çilo çê dibe xal? Ev ziyaret ziyareta Şêx Emer e. Û ziyareta gund e. Û em gundî salê carekê tên serê. Û miriyê me yek çê dimînin em tên tê de vedişêrin. Û cihê heyata gund e. Yanî hûn ji wek me ne mêvan in ne werê hûn ji gund. Mêvan em yerliyê vir in. Maşallah wan dinerin jî qelebalixî jî pir e, gel pir hatiye. Qelebalixî jî elhamdulillah zaf e. Derdorê gund giş tên ez bawer im. Û gelireke zaf jî me haniye, me tev daye milet. Belê. Û başqeyan me çi bêjin? Mesela hûn saet çi tên vira heta saet çi li vira dimînin? Saet heştê serê sibê niha de em tên, heşt niha de. Û hetanî ku bibe sisê çarê êvarê em li vir. Li vir in. Ez bawer im bi wê wesîlê gelek kesê ji derve jî bo vê rojê tên vira newere. Bûn hevdû nem jî hûn li vir hevdû divînin. Dostê me, merivê me, naskiriyê me, eqrebayê me tev tên li vê derê. Em tev wê rojê hebû didivînin, ji xwe re bi hev re xeber didin, bi hev re sohbet dikin. Û hetanî êvara me tê û em derin malê. Ê baş e baş e xal. Xwedê xêra we qebûl bike. Hesen xatirê we xatirê we. Belê temaşevanê me hêja. Em li cem mazûbanê xwe ne Xalê Faîq. Niha jî em li ku ne ka ez nevêjim bira Xalê Faîq ji me re bivêje. Em mêvanê te ne Xalê Faîq. Em li gund geriyan, te me geran. Em pir. Razî ne ji we. We deriyê gundê xwe, deriyê dilê xwe ji me re vekir em din mala we ava. Ka tu jî xwe bide naskirin dixwaze û dûr em li kuna anha we ya jî bibêje. Ez Faîq im. Ez ji Kifîfê me. Qebîla min Çelika ye, eşîra min Bekira ye. Em ji Batmanê ne. Em vêga li ber pira Kurt in. Pira Dealkê û Kifîfê û xweşa tev e. Yalniz em li şeqê gundê me ne, Kifîfê ne. Em vêga li wê derê ne. Îcarê ez zêde tu çi karî dikî yanî em ê we behs bikin de li gund çi heye çi tune vir di wê de ez qala wê nakim. Ez ê qala dengbêjiya te bikim. Xalid Faîq dengbêj jî em ê jê kilamekê jî bigirin. Ez dixwazim bipirsim çawa çêbû ku te got ez ê kilama bêjim dengbêjiyê bikim kîja salê Di malbatê de kes hebû, tu nebû xal, tu ji me re weye qal bike. Wele bavê min dengbêj bû, zanibû. Hecî Mihemedê Xato li holê dengbêjê vê nava me yî Bekira bû. Me kilamê me giştek ê wî ne. Ê Mihemed Salihê Beynatî ne. Ê bavê min in. Yanî ji 20 saliya min û vir de ez dibêjim 30 sal heye em dibêjin 35 sal filan. Yanî tu ji tu ji bavo hîn bû. Erê bi Xwedê bavê min jî digot em di aîla me de bavê min jî dengbêj bû digot o Hecî Mihemedê Xato ew jî gundiyê me yî li holê dima. Ewî jî ji xwe dengbêjekî namîdar bû, dengbêjekî pir esîl bû. Em ji wî jî hîn bûn, ji Mihemed Salihê Beynatî û ji bavê xwe û hinek jî me çêkirin û werhasil em Em me jî pê pêş kir me got. Yanî kilamê te jî hene no rê xal? Erê wele kilamê min hene gelek in. Erê wele. Îşerê wek me got em zêde ka em ê dûdirêj nekin em li kilamek te gudarî bikin. Û piştî kilamê em ê bernama xwe hema li vira em ê biqedînin kêleka vê avê vê golê em ê vî hawî bernama xwe biqedînin piştî kilamê. Ka kerem ke xalê Fayîq. Ji bo me û temaşevanê me gişe. Ji bo we temam e û miletê me kurmanc kî li ku hebe. Di herê gewê gubarê ê min çi gotiye nizanim çima wisa te na nagir dilo yar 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 ax de dilo yar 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 dilo yar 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 ax dilo yar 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 dilo yar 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 dilo yar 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 Hûy de lêrê zalimê min çi gotiye nizanim çima wisa li darê dinyayê te na nakî qîza mal xeraba wezê ne nexweş û ne tawî û ne bawî bû hinde êş û elemekî giran li jîkê nema ku te li carê min peyda kî ez ê ne bê mal û te yê min bê mal kî Di nava heval û emsalê min da min şermî û tengezar kir. Qîza malî xeraba dest kirme fena dewrêşekî ji dewrêşê Siltan Şêx Mûsê Enzelî. Te cotek elbane postekî evdala bi milê min da kir. Ji wê derê min ê xwe berdabû Şam û Helebê. Min cotek şalûl û bilbil sazekî ji xwe ra lê peyda kir. Ji Şam û Helebê min ê xwe berdabû Mek û Medînê. Hinde çend salê dinya gewrik bi hêsîrî, bi feqîrî, bi zelûlî biranom lê derbas kir. Bi xwendina me ku Medînê ti kitêbê nehwê nema min ji dev rewa kir. Hinde şevekê ji şevê çilan û kanûna 12 sêzdeh saet bû. Ji melê mexrebê heyanî dîkê serê şeveqê zêr ber serê vê kara xezala rûdiniştê. Hinde bi dengê şalûr û bilbil bi têlê tembûrê min bi kotikê wê ji xew rakir. Min got qîza malî xeraba te rabe sedemî wan qaşê belek çava şê û şêbiskê di şê xulqê şîrîn bejnayîn ce min ê daw terka ilmê şerîf min kitêbê nehwê tev wenda kir dilo yar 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 ax de dilo yar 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 zerî canê de esmerê sozyalanê pere çirûkê bazar çirûkê te xêr ji bazara xwe nediyê Herê qîza malî xeraba îsa serê çendik û çend salê te qetiya te ez kuştim ez helandim. Ez ê dawa xwîna xwe te dikim çirma min kanê min kanê Li herê gewê gubarê Xwezla dilê merva bi cî û mesken û meqamê erdê vê saetê vê gavê ku dilê ye dilo yar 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 ax de dilo yar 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 ax dilo yar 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 dilo yar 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 ax dilo yar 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 dilo yar yar yar. Yay Wî delêrê zalimê xwezla dilê meriva bi cî û mesken û miqamê erdê vê saetê vê gavê ku tu lê yê De qîza malî xeraba te bala xwe bidê bilbilê mala xwe yî şewitî di zinnar û qeyayê asê de dixwîne gazî dike gulê yê Digot tew tew gulê bira mala bavê te xerab e te bala xwe bidê çirtê zer memikê xelqa min a têlî dela fenane top û tekelkê elo ser melî Mehmet Paşa Meriv qurmîşke li serê çiyayê vê gewrkê yê bi serê zerraqê tavê re meriv serê xwe bide ser nîşanê nimre bistîne atêş bike bavî banê mircê kela vê mûslê ye dilo yer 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 ax de dilo yer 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 yar zerî canê de esmerê soz yalanê pere çirûkê bazar çirûkê te xêr ji bazara xwe nediyê Herê qîza malî xerabay sal serê çendik û çend salê te qetiya te ez kuştim ez helandim ez ê dawa xwîna xwe te dikim cirma min kanê min kanê Baş saeta te xweş Xalê Fayîq te me jî û temaşevanê me jî ez bawer im pir kêfxweş kir û te bername jî bernama me jî Bi vê kilama xwe pir şeng kir. Erê, em dibin mala te ava, wek me got tu mezûbanê me bû, em hatin gundê we, em geriyan. Me we jî nas kir, me hevdû jî nas kir. Ji xwe wa gundiyê gişt viran e, em li vir jî em wekî dinê jî mêvanê me hebûn, em wan jî rast hatin. Erê, bi dengê Xalê Fayîq li jor jî mesela kom bûn, wa xort û ciwan giş top bûne, gudar kirine. Dengê Fayîq jî pir xurt bû bi rastî jî. Yanî em karin bibêjin li ber vê golê li ser van tehta ol da bi vî hawî bû. Wek me got em ê bernama xwe biqedînin. Gotina dawî hebe Xalê Fayîq û em ê biqedînin bernama. Wala gotina dawî em silavê xwe ji bitûnê personelê Stêrk TV re ewil bişînin. Em kirin misafirê xwe. A di diya ji bitûnê miletê me yê Kurd ê ku li me gudarî diko ê ku ne wî nisîb gudarî jî nekirî em silavê xwe ji wan re jî dişînin û ji bitûnê erqedaşa re selav dikin û hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de. Bernama me hûn hatine ser çav û ser sera re hûn bûn misafirê me we me jî kir misafir ji xwe re ser çav û sera re hatin. Em divên mala we ava xê xwe li me helal jî bikin û belê temaşevanê me hêja em jî weke Xalê Fayîq ê li me temaşe dike û temaşe neke nebe nesîb jî em silav û rêz ji wan divêjin û em divên heya bernameyek dê bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.